Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê belê. Dema xweş ve bînerên hêja dîsa em bi hev re ne. Dîsa jî şeva hicranê. Dîsa jî hewldana zeftkirina rihê peyvê, hişê peyvê, damarên peyvê, xwîna peyvê. Dîsa jî hewldanên li xwe gerîn û xwe zeftkirin û Di vê jiyanê de çesibandina wateyên hebûna mirovan. Mirovên ku ew qasî di vê dîrokê de êşiyan, ew qasî binpê bûn, ew qasî jî di wateyên dîrokê de hatin kuştin û xatir ji me xwestin. Belê. Dema te xweş be qamişloka min ê. Dema te xweş be evîn û birîna min ê. Dema we jî xweş be şehîdên yazdê Adarê. Dema we xweş be şehîdên duwazdê Adarê. Dema we xweş be Helepçeya biçûk û dema we xweş be Helepçeya mezin. Li ser keviya vê êşê em li hev dipirsin. Li ser keviya vê êşê em dîsa êşa xwe di dîrokê de dubare dikin. Birînên mezin, xewnên mezin, xatirxwestinên mezin û di jiyana me de dîsa goristanên mezin. Dema we xweş be, dema te xweş be Helepçeya Taha Xelîl, dema we xweş be şehîdên yazdê Adarê. Hûn bi xêr hatine. Ser sera ser çavan. Jîn Mûsa. Ser sera ser çava. Ez pir kêfxweş im Jînê îro em bi hev dû re ne. Programekî taybet ne. Her wisa Ebdulqadir Mûsa bi xêr hatiyî ser sera ser çava. Hekîm ez çi bêjim? Dîsa tu jî tu bi xêr hatî. Rastî jî ev serê 5-6 roja ez ez dêşim rastî jî. Û ew gulên zer min ji bo Helebçeya Taha Xelîl îro danîn ser masê min got ji bo bê bîra me. Û Taha min qet bawer nedikir ez ê xatir ji Qamişloyê bixwazim. Wek ku qederê wisa nivîsandibû, wexta ez derketim jî min xatir ji Helebçeyê nexwest. Lê dîsa helbest, peyv, jiyan, xwegerîn, xwedîtin û di hundirê wê de jî peydakirina wateyên vê jiyanê, em çi dikin, em çawa ne, çi bi serê me hat. Jînê jî ji xwe îro îşev, îca tiştekî din jî wê li me zêde bike, bi elmaniya xwe û bi helbestên xwe. Ne? Hûn giş bi xêr hatine, bi hêviya min bikarim programekî ez bi xwe yanî hinekî wê rewşa min ne baş be, lê hûn li min biqate bin. Jînê dîsa jî tu bi xêr hatiye, ez pir kêfxweş im. Xalo Ehmed ana bi te re di bernamakê de yî, te fedî bik, ji xwe tu fedî nake esas. Ne ez te zanim. Bes belkî wilo ziman û vir di wê de bes dîsa jî ne problem e. Wilo wek xwe lê wek xwe tu çawa dixwazî wek xwe bi. Ne? Di kînga pê hesiya ku şi'r dinivîsîne. Jînê ez bawer im çar pênc sal bû temenê wê na wek bav ez pê nehesiyam. Cîranek me ya jî dirawseyek me Elmanê Şilêzyen ew jî penaber in ji derdorê Şilêzyen ji wan re dibêjin Elmanê ku ji Polonya hatine. Aha tamam. Dapîrek bû, temenê wê ez bawer im dora 80 90 salî bû. Ji xwe ez û jînê bi tenê diman. Ew jî bûbû jêrkar. Her êvar beramber me dima, dihat cem me ya çîrokek dixwend ya jî bi jînê re hinekî wênekêşî ya jî nizam. Hat got, Tu nizane keça te helbestê dinivîse ya jî helbestê dibêje wê çaxê nikarî binivîsiye yani. Min got çawa helbestê dinivîse? Hat ku Ka ez ji te re bêjim çi dibêje? Got çi gotiye? Ez bawer im ev gotina pêşî bû, got li cem xwe binivîs ji bîr nek. He. Got eger tu çîmen bî ez gula di nav im ya jî gula li nav im. He, ev cumla Yanî yekê di bû. hundirê çîmenê de yî. He, he. Yanî hevoka yekê bû ku ew dapîr pê hesiya. Ê û jê pê vî car min bala xwe daye. Meselen pirê cara Ku em bi rêkê dikevin. Tanrî kaxeza xwe derxist, qelema xwe derxist, bêhtir di riya dinivîse. Li malê kêm, bes ku em bi rê de bin, rê dirêj bin ya wilo bêhtir. Wê meseleyê mijûl dibe. Erê, bêhtir. Û li gorî em bibêjin nivîsandina wê û temenê wê û emrê wê, yanî tu çawa dibînî em bêjin? Ez çawa bêjim, ne wek bav ez bêjim yanî. Carekê bi henekî jî got, carna jî bi rayî ji xwe. Bi rastiya wê ew e. Min got, Jîn ez bawer im ez hew helbestê dinivîsim. Ne? Got, çima min got te li pêşiya min xistî. Na no. Erê. Jî kêfa wê tê wilo. Ew jî dikene. Ne? Ne, ne wilo yê ma. Jînê zimanê te ji xwe elmanî ye, ê xwendinê û ê mektebê û dibistan. Erê. Ne? Yanî zimanê te yê elmanî ji hemû zimana xurttir e. Ne? Kurdiya te jî ez bawer im ne gelekî ne? Hê? Na. Sûcê wî yî ha? Ne? Zanim. İngilîzî û Fransî çawa ne? Fransî baş e û İngilîzî. Okey. Bes tiştek heye jînê ez ji te re bêjim. Heger tu bixwazî tiştekî bibêje, tu dikarî ji bava re bi Almanî bibêje û bera ew ji me re bike Kurdî. Ji ber ji bo em bêjin ew ê dijî bizanibin jînê kî ye. Tamam? Baş. Tu ana kîja sefê yî ana sinif yan jî wane tu kîjan sefê de yî? Ez ana li sefa şeşan im. Şeş. E. Li kîjan bajarî? Li Berlînê. Oo Berlînê. Ê û em bibêjin kêfa te ji zimana re tê ya na? Yanî tu ji zimana hez dikî? Tu dixwazî mesela tu deh zimana zanibi. E gelkî hez dikim. Bes ana ji derveyî elmanî gelkî kîjan ziman bala te dikişînin? Dixwazî meselen em bêjin tu dixwazî wilo zimanê te tê de pêrfêkt bû, baş bû, gelekî xweş bû. Kurdî. Kurdî? E. Ew jî xweş. Yanî eva ya rastî jî bes tu çûyî Kurdistanê? Carekî. Kû de tu çû Amûdê? E. Çend roja? Nema zanim. 20 ro, 15 ro, çend roja man? E be. Ez bawer im heft ro li Amûdê man. Heft roja. Li Kurdistanê bi tevayî Rojava. Amûdê, Qamişlo. Çend heftiya? Heta hêla du heftiya ma. Du heftiya. Ji xwe derbasî Sûrî jî bûn. Wê çaxê Helebê heya Irwad wana çûbûn. Erê. Wê de çawa bû jînê wilo giş kurdî dipeyivin û kes bi almanî nizanê. Te çawa dikir? Te nedixwest tu birevê tu xelas bî. Zor bû. Ne? Belê belê. Zane Evdikadir, zanimê çawa bikin? Ji ber yanî bi rastî jî tiştekî wan gula jî hebû min dixwest. Yanî ew gulê me yê Helebça ne, Helebça ta Xelîl in. Te tevî yanî ez naxwazim ez bibêjim ê Helebça ne ê her heşt şehîdên yazdê Adarê ne lê dîsa jî Helebça ya ku min nas dikir, bîranînê min pêr hebûn, ya ku min jê hez dikir, ya ku keça min bû. Ji bo wê jî ew gul ji bo î wan û bi taybetî jî ji bo î Helebçayê. Belê. Belê. Em çi bêjin yanî rojên me, kêlîkên me bi şehîda tên dagirtin. Ez karim wê bêjim, sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdar dixwazim. Ji vir heya wir çavê Taha maç dikim. Bela serê wî sax be. Şêro. Şêro silav û rêz ji bo Şêro têm çavê wî ne. Yanî ez çawa bêjim, em jî bi êşê wan re her şeva ku em ê serê xwe deynin ku em ê xew bikin, gelo em pir cara xew dikin ya xew nakin, em êşê wan datînin ber balgeha xwe em xew dikin. Bi rastiya bi rastiya wêna ew î yanî. Bes em çi bikin yanî? Xuyayê azar ya jî Tamam. Rewşa me ev e. Gul? Gul jî taybet Yani ev cara pêşî di bernameyê de di gul, di guldank min danîn ser masê. Gula di dua ji xwe gul ji bo dayika jînê ye. 15 15 meha siya her rojbûna wê ye. Tev ku ne li jiyanê ye jî. Dayikbûnê. Dayikbûna wê ye. Tev ku ne li jiyanê ye jî em her 15 adarê em gulekê datînin ser masê, mûmekê vê dixin. Ez û jînê erê. Bûyî wek çawa bêjim wek rîtualekî ji me re ya jî wek adetek bîranînek ji me re ku hêzê didime rê caran. Tamam jînê gulê me li vir in. Tamam û yanî pir xweş in e ana em giştê bîra me û ê gem ji wan hez dikin û ê me bêriya wan kirîne tiştekî xweş e. Tê çi ji me re bixwîne? Ka bêj. Ez ê çend helbestan bi elmanî bixwînim û ev helbestên diyarî diya xwe dikim. Te ka yekê ji wan bixwîn, her carê me yekê ji wan bixwîn. Ana yekê bixwîn ji bo baba jî karibê ji me re wergerîne. Temam? Fermo. Te ka bêj. Du bist es. Wenn ich deine Rose bin, dann bist du meine Wiese. Du bist der Fluss, auf dem ich singe. Du bist die Wolke, auf der ich reise. Du bist alles, was ich brauche. Du bist es, mein Vater. Ka bêj. Tî eger ez gula te bim, naxwe tu çîmena min e. Tu rûbarê ku li ser distirêm, tu ewrê ku li ser seyranê dikim, tu her tiştê ku pêdiviya min pê heye, tu bavê min î. Vah bijî. Ka na jînê bi ser bi ser xweş bû. Yek dijî bêj. Yek dijî bêj. A di dua. Li ba te wergera wa heyî? Belê. Dê fermo. Ka bêj jînê. Schnee. Eine Schneeflocke fällt vom Himmel. Eine weinende Schneeflocke. In ihren Tränen sehe ich deine Schönheit. Die Schönheit des Schnees. Schnee. Berf. Çi? Berf. Berf. Kuliyeke berfê ji ezman tê xwar. Gulokeke berfê bi giriyan di hêstirên wê de dibînim bedewiya te, ciwaniya berfê. Berf. Gelekî spas. Hînê ew ê din jî hazir bikim yana wana jî bixwînin ha. Ebdulqadir di pirsa helbestê bi xwe de yanî em bibêjin berê jî ji xwe me ev munaqeşe kiriye. Çendîn, meselen wê çaxê min got ev cara pêşî û derwîş me eweya hiştiye ez ê carek din wêya biweşînim a ev peyvîna a me ev munaqeşe kiriye. Lê em bibêjin kêlîka teqîna wê, kêlîka zeftkirina wê, kêlîka em bibêjin mesela erebî nivîsandin û derwîş û em deynin alîkî. Çêj wergirtin. Di hundirê wê peyvê de xwedîtin, hest, em bibêjin hinek tişt wilo biçûk hene belkî nikarin bên derbirîn jî. Ew kêlîk tên bîra te. Ez tim wê dibêjim yanî. Ji xwe pirê wêna ez pir mirinê dinivîsim. Di lêgerîna di wê mirinê de ez çi digerim? Gotina dixwazim miriyan bi gotina zindî bikim. Miriyan amade bikim di kêlîka helbestê de. Mero re bin. E. Bawer nakim ku min carekê helbest nivîsîbe ku mirî ne di bala min de bin. Ne ku yanî mero di rewşek ewqas zelûl û ew de, bes mero di xeleka mirinê de di lêgerînik ku tu karibi wan bîranînan tu çawa zindî bike, tu çawa amade bike di wê kêlîkê de ew giring ji bo me. A di ez wê dibêjim yanî jiyan bi helbestê tev ku mirin heye ez wêna wisa dibînim, ez dibêjim bi helbestê mirin beşê herî bi nirx ji jiyanê bi di helbestê de. Ji bo wêna jî ez dibêjim kêlîkên giring in, kêlîkên mirinê ne, kêlîkên zayînê ne. Belê, belê. Belê. Selîm şev baş şev xweş nizam zê bêm çi. Selîm dengêm tê te? Belê ya kerem ka. Belê belê ji xwe em rûniştî niza tu me dibînî ya na? Ez we dibînim belê lê dengê te pir zeîf e Ehmed. Lê dengêm tê? A tê tê kerem ka. Temam ana wê çarakê jêr bibînim lê dîsa jî Selîm Selîm biçûk helbestvanê me yî kurd ser sera ser çava. Ji xwe ez û Ebdulqadir û Jînê û Hekîm em rûniştîn û derd û kulê xwe ji hev dûr dibêjin. Ka tu jî hema derdê xwe tevlî ê me bik. Êvar baş Ehmed, êvar baş Mûsa, Jînê, Jîna Delal û Hekîmo. Êvara temaşevana jî bi xêr û xweşî bê. Spas, gelekî spas. Selîm dengê min tê ana? Dengê te tê pir zeîf e lê îdare dibê. Ê temam. Ka em bêjin di vê civatê de civatey me yî îro wilo derd û kul û hesret û birîn û bêrîkirin tê çi karibi ji me re bêjî ji me gişar bi hev re? Ji xwe ji xwe meha Adarê Ehmed, meha êş û derda û kula ya û pir cara jî meha serkeftinên mezin e jî di Kurdistanê de. Hêviya me bi meha Adarê, bi kulîlka Adarê, ez dixwazim bêjim kulîlkên wek jînê ne. Jîna ku ew bi xwe helbest e. Spas Jînê ji bo van gotinê tey xweş, ji bo van helbestê tey xweş. Jîn û helbest û nifşên ku radibin ew nifşên ku îro hem peyv, hem jiyana xwe, hem rihê xwe,. hem keda xwe li ser milê xwe kirina û ji bo pêşeroja me, ji bo dahatuwa me, ji bo ku êşên Adar li me dibarînê bibin gul û çîmen û çîçek nû li me vegerînê bikin şahî û cejn. Spas ji bo we û spas ji bo wan hemiyan. Belê. Belê, belê. Te berê, berî a niha Selîm, te helbestê jînê xwendibûn bi almanî? Belê, min çend helbestê wê bi almanî xwendibûn, erê. E. Û ji bo wî bavê jînê. Bavê jînê jî ji xwe min helbestê wî piraniya wan xwendina, an jî em dikarim bêjim min hemû xwendina. Min êşê wî xwendina, ne ne helbestê wî. Kaniya êşa ya Mûsa, ji xwe êş jî bi xwe helbest a. Êş ji helbest ji êşê dertê. Yanî wek çaviya kaniyekê dertê û dixwaze ku wê êşê di dilê me de jîn bike û ber bi şahîka mezin ve bibe an jî ber bi xewnên xweş û û gulgulî ve derbas bike. Helbestên Mûsa bi rastî ez bêtir wê êşê Tê de hest dikim ku mirov nikare ji çengelê êşa wî bi xwe derbas bê, ji çengelê ew êş û derdê ku ew lê dikolê û dixwaze bike peyv û bike rist, ew dihêlê ku em jî di nav derya êşê wî de bibin wek melevana, yanî. Helbestê Mûsa hel êşa nifşên gelê Kurd e. Yanî ez bawer kim kêm zêde ne tenê Mûsa ye, bi milyonan Mûsa ê ku di nava wê êşê de melevaniyê dikin, ew dikarê bi awayekî ji awa heger perçen ji wê êşê jî bin di nava helbestê xwe de, di nava peyvê xwe de bîne ziman. Selîm bi almanî dikarî tiştekî jînê re bêje? Jînê, Danke schön. Danke schön für diese schöne Worte. Danke schön für deine Gedichte. Du bist einfach wunderbar Jînê. Danke. Temam yanî giha got çi? Got çi Selîm jê re? Got spasiya te dikim, spas ji bo wan gotinê te nê. Tamam Selîm dengê min tê te? Belê. Lê dengê te pir xweş dihat gelekî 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 spas Selîm Biçûk şairê me yî Kurd ji Elmanya spasiyek pir germ bi navê xwe û bi navê hemî mêvana û ji xwe jînê jî di nav de. Spas, şeva we bimîne xweş, Şev xweş, ser sera ser çava. Helbest. Bîne îca babayê bixwîn ne îca te bes ê te têra xwe xwend. Ez ê îro ez ê ji xwe ji Ka tê çi? Pir ew ê bixwînim sawa. Ka tê çi ji me re bixwînî? Sawa çiya. Ez ê sawa çiya bixwînim. Sawa çiya. Fermo. Bes ez ser vedim. Belê. Sawa çiya. Ez ê gulan bispêrim bejna te. Ta ez nekevim. Ez ê kevokên sifirna mala me bikim gorî pireke heloyên destê te. Ez ê deştan bi pala çiyan ve girê bidim û kewan bikim kembera te sawa çiya. Ez ê rojên xwe yên germ bi qeftikên tenûra vedim, da bêtîn nemînin şevên zivistana ebabîlên zozanên dûr. Tu, tu ger çav diçin ava asoyê dûrê tu, tu ger reng têkel dibin keskesora perrê ezmanî tu. Tu ger hêrs dikevin tavên buharê, birûska beriya hêstiranî tu. Tu ger tu tu bî sawa çiya. Em em in yên ji te danakevin. Siwarê kêşeya te ne, em nûhê nû ne, ger tofana 101ê be jî em. Cûdî ji ser kolîna xwe hilnaynin. Bo berztirîn bibe lûtkeyên Zagros û bêxêr. Hindirîn û çiyayên kurmênc de de xwe ragire bi çiyan, bi qurbanên çiya, bi pêlên çiya, bi gelî û deştên xwe digihînin çiya, bi Zerdeşt, bi Avesta, bi agirê lavijan xwe ragire. Bila em ardûyê nefretê bin, bila em xweliya tifikên laleşê bin, bila guveguva bayê reş be û em ji te danakevin. Ji te danakevin. Me dil heye di cîhana sikî sar de, di jêr evê barana baran de şilfî tazî, hemî kolanan li hev bixin da. Rast bêne şûştin ji vê mirovatiya pûşt û bibin derya û pêlên derya yên bê sînor û har. Belê. Gelekî gelekî spas. Spas xweş. Jînê ka a sisiya. Te di do xwendin ha. Tu ji bîra neke. Na. A sisiya yala. Fermo. Herbst. Der Herbst. So bunt wie deine Gedanken. Den Wind seh ich in deinen Haaren. Das Licht deiner Augen erleuchtet die Erde. Herbst. Xabêj. Payîz. Payîz. Payîz wisa rengîn e weke hizrên te. Ez ba di bin porê te de dibînim. Roniya çavê te xakê diçirîsîne. Payîz. Xakê diçirisîne. Belê. Bes ana ez ê pirsekê jînê bikim. Ez ê pirsekê jînê bikim bes 100% tê bi kurmancî wê zehmet be tu bêjî. Bes tu dikarî bi elmanî ji bava re bêje û bava jî ji me re bike kurdî. Temam? Temam. Te ji xalo fêm kir? E. Tu heger dikarî bi kurmancî bêjî baş e. E. Bes tu nikarî bijî tê her tê jêr bêjî tê be baba tê be help me. Okey? Temam? Temam. Ev Şi'r, helbest, nivîsandin çawa bi te re çêbû tê bîra te? Yanî çima wilo bû? Çima te şi'r nivîsand? Das war die Inspiration von außen, von der Musik, von meinem Vater, von den Stimmen, von dir, von deinen Gedichten. Und so fangt, fängt ich an, Gedichte zu schreiben. Dibêje bandora hest û ya jî xeyalên derve ê muzîkê ê denga ji helbestê te ji te ji yanî ji bandorê derve ku li min dikirin min dest pê kir ku ez helbestê binivîsim. Ê baş e jînê di mesela nivîsandinê de yanî xewna te çi ye? Yanî tu çawa wilo tu yanî tu wilo ji xwe re tu dibêjê jînê em bêjin şi'r dinivîsîne ne helbestê tu dixwazî bigê ku te jî fêm kir? Erreichen damit mit Gedicht schreiben was was ist dein Traum was möchtest du Meine Gedanken was mir gerade einfällt diesen Moment zu lassen auf dem Papier. Dibêje kêlîka helbestê yanî tiştê ku ez pê diramim hestê xwe ya jî tiştê ku pê radimim dixwazim deynim ser kaxizê. Û hevalê te ê li dibistanê li mektebê dizanin tu dinivîsîni? Ya ava. Navê ya bi kurdî ji min re bêje baya rehet e. Erê? Erê bes. Bes çi? Tu naxwaze ew zanibin? Nein wir sprechen nicht oft darüber. Em pir li ser naaxivin. Zanin bes em pir li ser naaxivin. Pir baş e. Tiştekî ku naxwazim ji bîr bikim mamoste. Hekîm di çarçoweya derd û kulên me yî mezin de. Dengek, birînek, hesretek, bêrîkirinek, hevdîtinek, xatirxwestinek. Gorek, goristanek, dilek, şikestinek, tiştek di wê çarçeweyê de qurban. Fermo. Aydın, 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 aydın. Dil xirab e dayê. Aydın. Birîna dilê min pir kûr e. Eman eman pir xedar e. Derdê dila pir xirab e Heman gidî xwe bêçare. La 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 ka La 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 kuro Halê te ne hal e. Derdê dila pir xirab e. Ax û bêçare. Of yadê of. Birîndar im, birîndar im, eman, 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 eman. Lê gidiyanê ax li wan çolan. Birîndar im kurd lal im eman eman ax ji kezebê. Qurban Hekîm ez qurban bes la bes te min kuştin li xwe bes ji Xwedê bitirs la. Ji Mêrdînê Hekîm Ebdilqadir. Ji Mêrdînê Hisên. Şev xweş Hisên. Şev baş mamoste, çawa yî? Wey canê te sax be, tu her bijî. Yê te sax be. Kar hêm te çi me bêjî şev? Wela îşev dîsa helbesteka min e bi amatorî hatiye nivîsandin Fermo. û ez dixwazim pêşkêş bikim. Hisên ez heyran bi tenê hema ne dirêj bi. Tamam na na ne dirêj e. De qurban. Na ez naxwazim ji ber mêvanê me telefon dikin ez naxwazim wan qut bikim û ca dirêj dikin carna. Tamam. Çêbû çêbû. Fermo. Fermo. Dengê dilê min nagihê dilê yarê. Gelo çiqas der bimeşim qarîna min wê bigihê te. Çavên dîlber wê kengî li ser perda çavê min bisekinin. Porên wê çi çaxî bi ser milên wê de wê biherikin û bêhna sosinê wê werî min. Fîstanê sor wê li ser bejna yarê çawa bisekinê. Dîlber jî zanê ku hêstirên çavan wê li ser lêvan bisekinin. Kilên çavan wê li ser rûyê yarê binivîsê sînorê welatekî azad. Wê her dem di bîra min de bê. Ew riya ku ji dilê te diçê ser mêjiyê te. Wê di bîra min de bê gotina zimanê te yê xayîn çawa ya di dil de negot. Çiqas dijwar e gotina yarê ya dawî. Got dibêje vî dilê nazik li xwe baş binêre. Ma heye bê dîlber şîn bidin xeyalên min. Xeyal tiştkî ecêb e. Rengekî wê jî tu yî. Emrê gomayî li paş bi gotinekê tar û mar dikê. Deşt û zozana bê av dihêlê. Kahniya ava Kewserê diçikînê. Di felsefeya evînê de dibê hebê xatirê masiyên di avên de. Dibê hebê xatirê kewên ku her buhar hêlînê çêdikê di zinaran de. Dibê hebê xatirê kûviyên çiyan de. Dibê hebê xatirê azadiya kevoka spî. Û dibê hebê xatirê hezkirina Mem û Zînê. Zor spas. Belê. Husên gelekî spas heyran. Gelekî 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 spas deng xweş saet xweş wey tu her hebî. Ewe jî wan jî spas. Ser çavê min ji xwe wê hayê me ji hev hebe heyran. Bawer şev baş bawer. Bawer dengê min tê te? Dengê te hinkî zeîf e lê tê. Çawa yî baş? Yaw em çawa bikin walla rihê me jî zeîf bûye em çawa bikin heta bi deng jî nema digihê ji we ji hisiça bawer ser sera ser çava fermo tê çi ji me re bêje? Silav ji bo mêvanê te û wê kulîlkê. Gelekî gelekî spas heyran. Ji xwe. Di vê rewşê de gelek tişt hene ku em bêjin, îca mixabin tim û tim telîfonê me jî tune ne. Belê. Niha ez berî çar meha bûyerek li Hewlêrê gêncekî ciwan li wê derê di bûyerekê di jiyana xwe ji dest da. Ez dixwazim helbestekê ser wî bibêjim. Belê Bawer, ez heyran hema bes bi tenê ne dirêj bi qurban ji bo wext. Na na ne pir dirêj e. Fermo, temam. Diyarî Belê. malbata. Bawer paşnav maşnav heyî paşnav bawer çi? Yan tune? Tune ye, bi tenê Yala bawer. debêj, debêj fermo. Wey hustê feleka bêbext bişkê, çavê gerdûnê birje, mala qederê bişewite egîd. Mirov di welatê xwe de xerîb here. Ka xweşikbûna kenê te, bilindbûna bejna te, mêrxasiya te, germaya dilê te, nazdariya hestê te. Hêja ye ku gelek dil li ser te biêşin û gelek çav rondika li ser te bibarîn. Gelek deng bikin hawar û qîrîn û bigirîn egî. Hêja ye. Lê çûna di riya şehîdan de, çûna di oxira şehîdan de û tê bibe mêvanê şehîda. Tu xortekî wefadar bû egîd. Silava bide hogêr û metîn. Û ka bêje min giyanê te li ku ye? Li nav kîjan bexçî dike seyran? Bi kîjan bilbilî re dike fîxan? Bi kîjan gulê re dike neegîd? Oxir be egîdê min, oxir be. Ev biryara gerdûnê ye. Dûr be, nêzîk be, em ê jî bibin mêvanê te Egîd. Li hêviya me be em tên, em tên Egîd, em tên. Û gelek spas ji bo we ku ev derfet we da. Gelekî ha. Wekîlê Silava Qurban. Ser çava. Belê. Jînê. Ka. E. E. Erê ji xwe telefonê me jî wayî di pencereya Ronahî TV de ji bo we hatine nivîsandin. Lê dîsa jî tîkayeke pir germ, recayeke pir germ ê ku bixwaze beşdar bibe telefon bibe û email jî ji xwe li wê de yê û hema em bibêjin bi taybetî jî em têxin çarçeweya helbestê de û çarçeweya xewnên xwe û derbirînên xwe yê pir baş bûn. Belê. Ka Jînê tê çi ji me re bêje ana? Çi heye ana? Ka kîjanê tê ji me re bixwîne? Stêrkên. Navê wê çi ye? Stêrk. Ew navê helbestê xwe datînî ya na? Belê. Navê wan. Navê wê çi ye? Bi almanî. Die Sterne. Yanî çi? Stêr. Stêr. Fermo. Die Sterne. Sie tanzen vor deinen Augen, die so lieblich sind wie das Rauschen des Regens. Deine Liebe regnet rau und rauscht auf uns zu. Sie, sie die Sterne, sie schlafen an deiner Hand. Belê. Stêr. Stêr. Stêr li pêşiya çavên te dîlanê dikin. Wisa şêrîn in weke xuşîna baranê. Evîna te dibare û bi ser me de dixuşe. Ew ew in stêrê di destê te de radizên. Ew ew in stêrên ku destê te de radizên. Spas, gelekî spas Jînê. Xweş bû ew e. Ebdulqadir, ka? Belê, ez bixwînim. E. Û tu naxwînim. Kî? Û tu naxwînim. Na ez nikarim ez. Ez ê xerab bikim bernameyê giştî. Ez berî ez bixwînim ez dixwazim tiştekî destnîşan bikim. Helbestên Jînê, wergerandina Kurdî, Min û mamoste Selîm Biçûk wergerandine. Erê. Û mamoste Selîm Biçûk ez bawer im pêşgotina vê pirtûkê jî daye. Ji vir heya wir ez silava li mamoste dikim. Belê. Tiştekî dijî berî xwendinê. Belê. Meselen Emir tecrûba yanî ne em bêjin tecrûbe em bêjin qedera jînê di jiyanê de. Belê. Û pirsa dayikê û îro jî roj çêbûna dayika wê 15 Adarê û ev gulaya jî wilo anî bernameyê ji bo dayika xwe. Ez naxwazim têxim yanî bernameyê tê bikim meselak wilo trajîdî lê dîsa jî însan in lo. Yanî min bêriya Helepça kirî min behsa Helepça kir. Lê hemû şehîdên yazdeh Adarê her heşt bi xwe û bi taybetî jî her sî jin Helepça ne li ba min. Bes Helepça çi bîranînên pêr hene? Pêr rabû min pêr rûniştin min hemêz kirî min biriyê min anî min destê wê min xwariyê. Mecbûr yanî wê tesîrek din bike. Wek bav em bêjin ew qase sal Almanya û zimanê te yê Almanî jî baş e. Tu wilo jînê li ku dibîni di di mesela nivîsandinê de ha? Yanî bê em bêjin ku tu bav wek em bêjin çavekî wilo rexneyî. Çavekî ji derve rewşenbîrî. Ez çawa bêjim berê ana jî. Tu dihesî yanî wê berdewam bike û şiir binivîsîne? Mimkun e berdewam bike, mimkun e berdewam neke ew tiştek tune bando yanî rewşa dibistana ku jînê derxîne rewşek çawa yî? Yanî pir zemanê dibistanê pir e hem jî erkên wê wek wek xwendevan pir in. Yanî dibistanek duzimanî ye û çi dibêjin lîse ye. Ne dibistanek normal e yanî. Dibistana Fransî Elmanî û di her du zimana, her du lîteratura, her du ewa hem jî yanî erkê xwendinê. Bes ez wêna çawa dibînim wek helbest. Helbestê wê ne yê temenê wê ne. Ji te re dibêje mesela em bêjin vayî min nivîsand yan wilo? Tê ji min re dixwîne, ji min re dibêje. Bes hayê te jê tune çi nivîsandî? Na, hayê min jê tune. Bes tenê tê divê va min nivîsand. Min nivîsandî vayî, ka ca em wergerînin ya jî. Jinê ji bilî bapa tu ji kê re dibêje tu divê va ez dinivîsînim? Tu ji baba re dibêje okê normal e. Bes hinek din hene tu ji wan re dibêje. Hevalê te. Hene tu ji xwe re dibêje. Tu ji hevalê xwe jî nabêje. Nicht immer. Ne tim. Ne te ji yanî ew zanin te dinivîsînî carna. Zanin? Okey. Çima te kurdî napeyivana mir? Tu serê xwe lo dejîne. Ma ne ki zimanê te bifite tê ji ma gişa xerabtir be. Na. Erê na ma ne te dîtî ne ana te programê te fedî dike. Ma ne te berî ana dîtî te te nahêle em bipeyivin. Îca ka em guhdarî bikin. Fermo. Ez ê Ez ê çend helbestêk min bixwînim. Fermo. Kurte helbest ji dest re. Ha bise Ebdulqadir Qurban, ev helbestê ki jînê xwendin kî ya salê nivîsandine? Her yek ez bawer im ez divê lê binerim. Kevn in, nû ne, berî du salan in salek. 2011, 2011, 2012, 2011. Yanî 2011 û 2012. Tamam. Tamam. De fermo. Ka jî em bava guhdarî bikin. Kurte helbest ji dest re. Serê xwe berda nav destên xwe. Xwest bîranînên xwe bigire. Lê çavên wî, çavên wî di nav tiliyan re, çavên wî herikîn. Peyayê berfê wê çi ji destên ku di tîna jinekê de werivîn re bibêje. Li neynika destê xwe nerî, wêneyê jineke şilû dît. Destê xwe livand. Çavê wî di gerînoka pencan de werbû. Di jibîrkirinê de ramiya. Hest dikir ku destên wî ji wî vedibin. Destên wî ji wê nedibûn, weke ku ew destên wî bi xwe bin. Carekê biryar da ku destên dest jê berde, her du destên xwe, her du destên xwe diyarî wê kirin. Belê. Sala nivîsandina wê. Ez bawer im ev helbestana bêhtir di sal tune ye. Ez binerim. Bes li gor wilo texmîn. Ez texmîn dikim 2004. Çar. 2005. Di Carna em bibêjin li gorî em bibêjin em behsa jînê bikin heger em bêjin yanî emrê wê û 11 sal û çend salî yana yazdeyî? Yazdeyî. 11 û em bêjin nivîsandin û li gorî wê wexta a Alman ji te re gotî û derwîş. Carna hûn behsa van çîroka dikin nav xwe de tu wê? Em Pir cara behsa çîroka dikin û em vekirî bi hev re deng dikin tiştê veş. A helbestê. Erê. Em çawa bêjim yanî ew jî helbestê min dixwîne carna dibêje ka helbestê xwe ji min re bixwî. Mesela ez radijê me pir ji helbestek heye bi navê ji xwe min diyarî dayika jînê kir. Ka wê ya ji min re bixwîno. Ez ê gişî nexwînim. Belê hinek dirêj e. Dirêj e. Malavahiya gulîstaneke sax. Ji bo wê ya ku hemû berf li xwe pêça. Te xwe ragirta tenê du rojan. Dibe ku ez jî bi te re biçûma kinişta tenişta mala me. Tu bi kincê xwe yî ji berfê, ez bi kincê xwe yî ji dûmana sobeya zivistana Amûdayê şewitî. Du rojan te gewrbûna xwe û kirasê bûkaniyê yê di buxçika çepê min de veşartî, ji evê sermaya reş re bernedaba. Min ê dîsa tu bi bûka berfê kira. Min ê dîsa zimanê xwe yê çepel ji evê qedera pûşt re bi dawî ji segekî bêhtir derxistiba. Du rojan dibe ku em ji hev têr nebana lê wê malavahî. Xwe nikarîba nekiriba teht bi destikê derî ve. Her şevê wê ne li mêja dûdirêj ba, xilmar, çavbendewar, bi hêviya xatirxwestina ji destê te. Destê ku hê di kulma min de reng hine ye. Du rojan Dibe ku bikarîba ma xwe û qefteke gul weke caran li balefirgeha bispêrim her du milê te û maçeke sor li eniya te vedim. Bikaribim şev û kolanên bonê bi bêcirî û serhişkiyên xwe bi ken û giriyê xwe dirêj Mijûl bikim da tu nekevî xewna dirêj. Helbest dirêj e û ez ê nikaribim bixwînim. Belê belê. Lê dîsa jî gelekî spas. Spas xweş. Gelekî gelekî spas. Jano şev xweş. Êvara we bi xêr, dema we xweş bê. Wey xêrdar bî Rebbî. Hêvîdar im ku hûn baş bin. Yaw yanî em çi bêjin, em baş in, baş in em ê wilo bêjin. Ê rewşa me, rewşa me kurda ev e. Rojê me hemû bûna komkujî û xwîn û hêdî hêdî em ber azadiyê din. Kekê Ehmed helbestek li ser vê komkujiya vê telê Golbajarê Qamişlo rû dabû. Min jî bi hestê xwe Fermo. diyarî ji bo we û bernama we û mêvanê we Spas gelekî hevalê Ebdulqadir û Hekîmo û Jînê ya Delal. Gelekî spas Cano Şakir helbestvanê me ji Elmanya Fermo. Belê bi taybetî diyarî ji bo hevalê Taha. Ez ê bi ramanê xwe yî berbabûyî çi ji te re bibêjim Adarê. Te rojên xwe tijî kirine ji xwînê. Dîroka me di nava xwînê de xeniqî. Îro li bajarê Dilan gurmênî ji dilê dayika min hat. Giyanê min lerizî li ber xezeba te Adarê. Hovên serdema wêran xewnên şêrîn li ser sînga te revandin Helepçeya nûhatî. Qederê sîngê konê xwe di kezeba min de çikandin û ez ketim ber dinanê qeşmerê tarîperest. Xewnên şevên newêrek li min herimîn. Ez û helbest dîse li hev mikur hatin. Peyvên seqet û ristên xav rastî hev hatin. Û hevokên şikestî bi ramanê Ahûramez de bi pişta xozbûyî derman dikim Helepçeya min ê. Di şûna xunava buharê de ji ezman tawan dibare tawan. Û di şûna rondikan de xwîna sor ji çavan diniqute. Xeyalên xwe yên sar di nava helbesta kezebşewitî de ez dihûnim û dirêsim. Bextreşan, alreşan û tarîperestên dema xopan xwe di dilê te de teqandin Qamişlokê. Û zincîra pakrewanê bê dawî negiyan silava xatirxwestinê ji te bixwazin. Ez ê te di alboma dilê xwe de veşêrim û wêneyê te di pîpikên çavê xwe de daliqînim Helepçeya nazik. Hey dayika go negihîşt bibe dayik. Ma şadiya kenê te wê çawa wê çawa di nava axa sar de biçilmise. Rengê wan reş e, tarî ye, qitran e. Rengê te kesk e, sor e û zer e. Ez ê bi teşiya dayikên dilovan birêsim û birêsim û birêsim û dawî nayê Helepçeya şehîd. Gelek gelek spas hêvîdar im ku dilê we be û serkeftinê ji we re dixwazim û silavek taybet ji bo kekê Ebdilqadir û Hekîmo. Û Jîna Delal û silavek taybet ji bo te jî kekê Ehmed. Gelekî spas cano şev xweş wekîlê silava qurban. Haydi şev baş. Belê. Di deqê me wan. Em ê bira Jînê çend saniya bixwîne? De fermo. Ka tê çi ji me re bixwînî jînê? Piştî wê stêrk bû a dawî ne? Yalla de bêj. Mein und dein. Du bemalst mein Schicksal mit den Farben der Musik, des Friedens und des Glücks. Wie sie auf dem Blatt schweben, sehe ich sie lächeln. Dann springt mein Herz vor Glück und jeden Tag wirst du weitermalen, auch wenn die Erde längst ausgestorben ist, weil es so ist. Belê. Yê min û yê te. Tu çarenûsa min bi rengên muzîk, aştî û dilxweşiyê nîgar dikî. Weke ku ew li ser rûpel li ba dibe, ez dibînim ew dikenin û dilê min xwe çeng dike ji bextewariyê û tê her roj dîsa nîgar bikî eger ku zemîn nemabe jî ji ber ku wilo ne. Belê. Gelekî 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 spas. Hekîm gelekî spas. Ebdulqadir gelekî spas Jînê gelekî spas ji bo yî tu hatî bernameyê ez pir kêfxweş bûm xalo zanin gelekî ji te hez dikim wîca îro jî tu mêvana me bû û carek din jî em ê gelek cara te bikin mêvan îca piştî wê wê kurdiya te jî wê gelekî xurttir bibine tê soz bidime ne promise te û ê. I promise. E û a dîtir wexta baba jî wilo carna wilo kir almanî lêx jêr bêj bê çi nabûs. Tamam? Bê kurdî. Baş e. Em gelekî kêfxweş bûn. Hekîm gelekî spas ji bo yî te. Ji bo yî ayî dila te yî te agir pira kezeba me da. Ebdulqadir Mûsa spas ji bo yî hatina te. Taba te, tu jînê ji Berlînê heta nîvir. Spas ji bo we jî, ji bo temaşekirina we jî, spas ji bo êşa me jî. Êşa pir kûr, êşa ku êdî sînorên êşê roj li pey rojê derbas dike. Taha ma jî çavê te dikim, Şêro ma jî çavê we dikim. Hemû şehîdên yazdê Adarê, duwazdê Adarê û nizanim wê çendê Adarê jî li pey wê bên, we hemêz dikin, we bi bîr tînin û ji we hez dikin. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin heta nîcarek din em hev bibînin bê qeda û bela. Gelekî bi xatirê we, gelekî bi xatirê we bi navê xwe û bi navê mêvanên xwe. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.